Mamoste Riham dema te xweş be. Quwet be ji bo we. Sax be gelek spas dema we jî xweş be. Belê. Niha em dixwazin armanca we ya sereke ji lidarxistina vê festîvala han bi taybetî di demeke wiha de armanca we jê çi bû? Belê ji xwe wek endama Komîta Amadekar ya festîvalê ez dixwazim ji bo her kesekî ku heta vê kêliyê ked daye ji bo bi serxistina vî xebatê ez dixwazim spas bikim. Ji xwe cara yek li parêzgeha Hesekê wê festîvalekî bi vî rengî were lidarxistin di bin navê Festîvala Genim de. Belkî beriya niha nehatiye çêkirin. Ji xwe armancê ew e ku çanda herêmê, keda herêm dide, çandiniya ku herêm dike di kîjan astê de ye û bi kîjan rengî tê meşandin. Ji xwe em dizanin ku em bêjin wek herêma Cezîrê herî zêde bi çandiniya genim tê naskirin. Ev na jî armancê ew bû ku niha bi lidarxistina vî festîvalê Hîn zêtir milê wê çandê derkevê pêş, hîn bêhtir keda ku dayik û bavan kalikên me yên berê ku ji bo yê erdê didan girêdana mirovên herêmê bi erdê ve bi çiqasî di nava çandiniyê de kedekî bêhempa ku dihat meşandin ku di asta avakirina çandekê de dihate destgirtin. Li ser vî esasî ji xwe belkî ev çend sal bû zehmetiyên gelekî dijwar jî di milê çandiniyê de dihatin çêkirin, him hişkesaliya salê, Em bêjin ziwahiya ku herêm tê re derbas dibû ev nedibûn derfet ku hîn bêhtir ev festîval wek çanda herêmê her sal were lidarxistin. Lê îsal me dît yanî yanî kemiyatên genim ê ku hatin, çandiniya ku hate meşandin, ew hişkesaliya ya ku di di em bêjin atmosferê de hebû yan jê di hewayê de hebû hate şikandin. Îsal li ser vî esasî armancê ew e ku niha bi gelerî bi rengekî tewî ku ev festîval kom bibe û çanda herêmê were diyarkirin. Li seranserî cîhanê belkî gelek festîval tên lidarxistin bi navên cuda cuda û her herêm bi çi tê naskirin, bi di çi de kedê bêhtir didê, çi milet tînê ber hevdu belkî herî zêde Festîvalên rengereng li derdorên Kurdistanê jî û derveyê Kurdistanê jî em dibînin. Ji bo wê yekê îsal me xwest ku bibe sala yekê ji bo ev festîval were derxistin. Esasen festîval jî belkî gelek alî tê de ked dan ev nêzî heyvekê bêhtir di nava nîqaş û di nava diyalogan de zêdetir ji deh sazî û komîte û meclisên herêmê tê de cî girtin ku bi pêşengtiya Komîta Bihûsên Çandiniyê wê werî lidarxistin ev mihrecan. Lê aliyên ku rastî jî tê de ked dane hevalên mecalisan e, ên em bêjin saziya TEVDEM'ê ye, komîteyên çandiniyê ne, cotkar in, Kongra Star e, saziyên civaka sivîl in wê beşdar bibin tê de cî bigirin. Rêxistinên jinan ên em bêjin cûr be cûr in wê tê de cî bigirin. Ji bo vê yekê jî beşê hunerî jî heye niha ew jî bi armancekê ku xebatê hunerî ê ku werê lidarxistin, bernameyê hunerî ê ku werê lidarxistin di nava vê festîvalê de esasen belkî di saetên piştî nîvro de herî zêde li ser werê sekinandin. Armanc jê ew e ku çanda resen ya herêmê bi zimanê dayikê, bi destê bav û dayikan ku carek din ew Çanda berê werê nûjenkirin û resentiya ku hebû di nava stranan de, di nava em bêjin tevgera wê de, di nava rêbazê ku genim pê tê çandin û tê rakirin û em bêjin herêm çiqasî sûd werdigire ji ji genim di wî milî de wê di nava xebatê hunerî de ev na bêhtir werê esasgirtin bi pêşengtiya xebatê tev çandê û beşê çandê. Ji bo vê yekê jî niha yanî ya herî girîng ew e di nava vê festîvalê de ku bibe çandekî her sal em di demê wê de li dar bixin û bi pêşengtiya saziyên cuda cuda. Niha îsal wê bi pêşengtiya Komîta Bihûsa be ya Çandiniyê û teb'an her kesekî ku pê bihîstiye jî kêfxweşiya xwe aniye ziman ji ber Tiştekî bi çanda herêmê ve girêdayî ye, bi resentiya herêmê ve girêdayî ye. Beşê wê din jî hene yanî li ser çend beşan wê esas were girtin belkî û her saziyekî ku tê de beşdar bûye jî xebatek girtiye ser milê xwe û li serê disekinê ku karibin bi hev re bi rihekî kolektîf karibin vê. Resentiya herêmê carek din derxin pêşî. Ji bo wê yekê malbatên şehîdan, rêxistinên jinên, mecalisên û her wekî din yanî ev sazî her yek di xebatekî de tê re mijûl dibe ku em karibin rastî jî jiyana genim ya ku li herêmê tê meşandin em karibin rêz bikin li pêşî ku her kesekî ku tê de beşdar bibe û carek din ew çanda herêmê were nûjenkirin. Belê. Rêhan yanî Spas ji bo va agahiyê ku te me re parve kirin. Lê dixwazim wê yekê em bizanîbin niha di vê festîvalê de wê çi were pêşkêşkirin yanî wê çi were erdkirin ji bona kê kesên ku hazir bibin? Belê ji xwe festîval xwe dispêre çend beşên esasî. Beşê yekê me got jiyana genim çawa tê çêkirin yanî alavên berê ê ku genim pê hate rakirin ji ber ku Berê her tişt palehî û rakirin û danîna genim bi destan dihate çêkirin. Beşekî esasî ê ku li ser vî hat xebitandin bi pêşengtiya Saziya Malbatên Şehîd e ku di nava civakê de alavên berê ê ku heta vê kêliyê di nava malbatan de hatiye parastin û li cem xwe parastine, Ew na beşek esasî wê ji wê werê erdkirin. Beşekî dî zêdetir belkî ji heta 20 belkî heta sih rengên xwarinê ê ku bi genim çêdibin, beşekî esasî wê ev werê erdkirin. Ya din jî beşê ku herî zêde jin pê re mijûl dibin û rêxistinên jinan û aliyên ku milê jin digirê nava xwe, beşê eksîswarên ku bi genim tên çêkirin. Yanî xemla malê ye, xemla jina bû ya ku em bêjin bi vî genimî yan jî bi simbil dihate çêkirin. Ev na jî beşekî esasî ê ku ev demek li serê xebitandin tê çêkirin ku carek din em meyzênin berê çiqasî me ne tenê ji ji genim heta ji ji pûşê genim ji her tiştekî ku bi genim ve girêdayî ye çawa me sûd jê wergirtiye. Ya din beşê hunerî ê ku me got wê girêdayî pargîn û tev çandê bê herî zêde Hîlala Zêrîn ku karibin carek din stranên dayika, dengbêjiyên wan ên bavan di nava palehiyê de palan çawa palehî dikirin, bi çi stranan, bi çi gotinan ev genim dihat rakirin, ew hezkirin û ew hevgirtina ku di wir de hebû carek din were nûjenkirin di rêya şano û di rêya em bêjin stranên ku werin erdkirin, dîlanên ku werin erdkirin de. Her wiha belkî beşên din ên civaka sivîl hebin, ewna jî vêca yetenekên ku werin lidarxistin lê di çarçoveya ku her tiştekî di nava vê mihrecanê de were erdkirin û mirovên ku werin beşdar bibin, miletê ku were beşdar bibe ku temaşe bike, her tiştekî ku girêdayî genim e û ji genim çêdibe. Li ser vî esasê jî yanî îsal belkî di astekî em bêjin nûjen de were destgirtin yanî bibe çand ji bo herêmê lê armancekî me jê heye ew ku her sal êdî di demê xwe de ev festîval bi vî rêbazî were erdkirin û helkî wê her sal jî ekîd bi xwe re nûbûnê bênê lê beşên ku werin erdkirin herî zêde ev in belkî di hinek cihan de wê savar were kelandin wek çanda gelerî ya civakê ku di nava danûkan de zarok û mezin û kal hemî pê re lê kom dibin ya din wê nan li hinek cihan were lêxistin yanî armancê me jê ew e ku rastî jî hinekî carek din ew hevgirtina komînal ya di nava civakê de hevgirtina jinan, hevgirtina dayika bavan bi hev re carek din ku em karibin wê resentî û xwezabûyîna civaka me ya herêmê bi taybet civaka Kurd em carek din nûjen bikin û wek milê çandê em bigirine dest. Yanî herî zêde armanc ji vê festîvalê ev e ku beşê wê tewî jî wê hebe, beşê wê ku hinek alî ji xwe re sûd jî jê werbigirin ku karibin hinek em bêjin mewadên xwe, berhemên xwe yê ku bi genim çêkirine bidin firotin li wê derê bi hinek esarên remzî me gotiye yanî. Fe ji bo wê vêna du aliyê wê heye, aliyekî ku beşê çandê digirê dest, gelerî ye û beşê din jî ku em karibin hîn bêhtir genimê herêmê çawa sûd jê werdigirin werê ew kirin belkî Me got ji ber ku bi pêşengtiya Komîta Bihûse herî zêde ew jî esnafên ku li herêmê tên çandin genimê ku herêm herî zêde diçênê ew jî belkî bi dehan sinifên ku îro li herêmê tên çandin lê em em herî zêde tenê dizanin genim tê çandin. Fe ji bo wê ne belkî ev jî wê werê erdkirin yanî çend sinif li herêmê tên çandin ji yên baş û yên navîn û yên em bêjin bi vî rêbazî wê werê meşandin. Yanî dawiya wê de me gotibû belkî xelata mehrecanê hebe lê rastî jî yanî evna em hinekî bihêlin ji mehrecanê re ji ber ku yanî hinek armancên me jê hebûn lê em ê di nava mehrecanê de bibîn wê çawa bê belkî beşên pêşbirka hebin pêşên evê hebin em ê li gorî wêna jî nêzîk bibin. Belê. Rêhan pirsa dawî ji te bikim beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim. Wê çend roja berdewam bike ev mehrecana han? Belê ji xwe ji ber ku sala yekê rastî û herêm jî di milê ewlehiyê de me nexwest em tengasiyê çêbikin. Me got yanî him ji bo rehetiya herêmê û him jî havîn e, temûz e yanî û herêm jî dizanê temûz û tebax pir germ in di herêma me de. Ji bo wê yekê jî me got bela rojek be yanî ji heştê sibehê heta deh yazdehê êvarî jî wê vekirî bê. Yanî di nava saetên sibehê de siba ji xwe 29 li Meleba Dozdê Adarê wê her kes beşdar bibe, alavên xwe bînin, xiradên xwe bînin, berhemên xwe bînin, kom bikin. Vekirin belkî derdora saet nuh û nîv deh be. Heta saetên êvarî wê here belkî di saetên nîvro de ji ber ku germ pir zêde ye yanî em hinekî ew ê wê dişopînin sibe wê Pêleyên 45 derbas bike. Fe ji bo vê yekê me got saetên nîvro em navber bidinê de lê dîsa li êvarî em karibin hîn bêhtir saetên xwe dirêjtir bikin ji bo wê ne li ser rojekê wê were meşandin. Ev jî hinekî bi rewşa hewayî û rewşa ewlehiyê ve girêdayî rastî. Salên werin belkî em hîn dirêjtir bikin. Belê Rîhan em spasiya te dikin destê te sax be li ser vê kurdiya zelal got me re axivî rastî jî her kes ji te fêm dike ser vê kurdiya te yê xweş. Rîhan Temo berdevka Kongra Star ji bajarê Qamişlo tu li gel me hazir bû gelek spas.